Tirkiye piştî ku di şeva 19 Hejdarê de bi navê operasyona Pençeşûr bi firokeyên şer li roja û herêma Kurdistanê di jî PKK û YPG operasyoneke hewayî pêk anî, Serokkomarê vî welatî Recep Tayyip Erdogan herî dawî di komcewîna partiya xwe de got demeke nêzik de dê operasyonên bejahî jî dest pê bike û ew ê li Tel Rifat, Minbîc û Kobanê dest bi wan operasyonên xwe bikin. Derbarê ev daxuyaniyên Erdogan da pisporên evlehiya Tirkiye dibêjin li pêşiya Tirkiye du astengî hene û tevî van astengiyan Tirkiye hemû amadekariyên xwe kirine. Burada PKK ve YPG yapılanmasının La Rojavayê Firatê du herem hene ku YPG PKK bi bandore Tel Rifat û Minbîc destpêk ev der armanca Tirkiyeyê ne piştra dêberê xwe bide Kobanî. Lê ji bo operasyoneka bejayî serkeftî bibe pêwîstî bi qadên asmanî heye. Qadên hewayî ya li Rojavayê Firatê di destê Rûsyayê de, Rojhilatê Firatê jî destê Amerîkayê de. Divê Tirkiye van her du welatan re bi kordîne tev bigere. Niha artêşa Tirkiyeyê bi her awayî amade ye û li benda fermanê ye. Bi bûçina pisporên rojhilata navîn jî operasyon dê di deverekî demkî be û du deveran jî dem dirêj be û vendehiya Tirkiye jî dê di wan her du deveran zêde bibin. Türkiye'nin Suriye'de gerçekleştirdiği sınır Em dikarin bibêjin ku Amerika, Rusya, İran û Sûrî li dijî operasyona Tirkiye ne. Lêbelê Rusya ji ber şerê Ukraynayê zêde nabe asteng. İran û Sûriye jî diwarê leşkerî de piştevaniya YPG nakin û hêzên Amerîkayê jî li wê derê nîne ku bibin asteng. Operasyona Tel Rifatê dê bê rîsk û demeke nêzik dom bikira. Lêbelê li Minbîc û Kobaniyê rîsk gelekî mezin û dê Tirkiye ziyanên mezin bibîne. Operasyona li Kobanî û Minbîcê dê demdirêj be. Li Tirkiye di navbera salên 2015 û 2019 de sê hilbijartin û referandumek pêk hatin. û beriya van hilbijartin û referanduman çar operasyonên bejahî li ser Sûriye û Rojavayê Kurdistanê hatin li derxistin. Niha jî beriya hilbijartinên sala 2023yan operasyona Pençeşûrî asmanî hate kirin û amadekariyên operasyoneke bejahî jî tê kirin bo ser Rojavayê Kurdistanê. Di wan hemû operasyonan de jî ji bilî HDP hemû partiyên opozisyonê piştgirî dane desthilatî. Vural Êrişmiş, Kurdistan 24, Ankara.